Em ji mintîqa Efrîn derxistin koçber bîn hatin li Til Rifetê riniştine. Ev vê hêrişa ji ser Til Rifet û Şêrewa kêm nebî. Em nizanin çi ji me dixwazin û çû bikin jî em ji vira dernakevin. Mesela we mezere li Til Rifet çêbû, li Şêrewa çêbû em ji ewê xwe dernakevin. Em heta parîk xwîn di me de heye em em ê berxwe bidin. Gê me em bon dewleta dikin dewlet kes Hisê xwe nake giya çavê xwe girtine gî ker in, kûr in, exrez in. Xêr hono kirine li me em nizanin yanî em kurd in eceb li me wa dikin. Çi sebeb xwe ye em nizanin em dixwazin hilikê dînin em her kes biftilin malid xwe. Hêrişê va çetena bi ser Şehba de û bi ser bilexes yanî Şêrewa û Tirifet û derdorê wê ev ne carek e ne du car ne ser in yanî va hêrişê tê ser bi derê va dewletê navnetewî jî çavê xwe girtine qilaq ew kar kirine bi navê singî dibînin hemî hema wek wek tişkî vê re îtîfaq kirine bi çi rengî kirine hema va tiştî tê kirin lê hema em li bi derê wek miletî me miletê Efrînê em li vir em li vir in ji bo em vegerin Efrînê em ji top û tivingê wan ew nabin yanî. Niha pê de dinya alemê xelk niha hev du mehene sê mehene li korona heyriye. Bi çi rengî bikin va miletê hîn qas kin. Ev çetena û berserê çeta Erdogan li korona berdê niha bes li miletê Kurd heyriye. Bes li Şehba û li Şêrew heyriye. Rojane qezîfe tên kuştin, çirbûn dedî berî vê jî çêbûn. Yanî sê kes şehîd ketin. Ev no ne wijdan li cem wan heye ne însanete û ne her tiştekî. Û va dewletê derve jî Hemî dibînin. Yanî va dewleta navnetewî xwe xwedî va miletî dibînin. Em dewleta di ezmane em gor ew ê milet û însanetiyê dimeşin. Em ev tişta jî nîne. Li pêşe çavê Rûsa jî û Amerîka jî û her kesî li vi derê va kara tê kirin. Hema çavê xwe cêr de dimrînin. Em jî li vi derê em me got dîsa em dibêjin em li vir berxwedanî dikin. Em di vir de ne. Moralê milet jî bilind e. Em ji bo vegerin Efrînê. Em ji top û tivingê wan natirsin. Lê hema Di vir de yanî ew in tên çêkirin yanî carna tevhevî tê çêkirin hew jî wek dibên şerî xwasta dimeşîn di derê de tu plana pêlana di wan jî hene ew jî tê ew dikin lê em tu ewna tiştî esas nagirin yanî. Em li vira kampê vegerê rûniştine. Em koçber bîne em li vira rûniştine. Wek duh qezîfe li ser me de top û baran hatin, dorçêrmeyî me qezîfe avêtin me. Dixwaze me vir jî koçber bike bes em ji vira koçber nabin. Em ji vira koçber nabin. Em rast di xeyma de ne mila em di xeyma de bin. Em ji Efrînê koçber bîn em zehmeti bî Efrînê ser me de zêde. Em ê manê koçber bîn bes li vira nehiyê Şêrew Em koçber nabin. Kes di nav me de tune, em medenî ne, em bi halê xwe diêşin. Bes çi? Ti esker di nav me de tune. Erdogan hedefê xwe esker di nav me de hene, bes esker di nav me de tune ne li vir a. Û herûne ji ne rû bi rû qezîfa davê me dorçêrmeyê mixeyem davê dixwaze miletî vir a qampê jî derê herê. Yanî koçber bê ji vir jî koçber bê herê. Bes em ji vir koçber nabin, nêtin der. Heta dilopek xwîn di me de heye em ê ber xwe bidin.